Bandora vîrusa koronayê ya li ser aboriya cîhanê her ku diçe rê li ber zirarên mezin vedike. Li gorî Banqeya Pêşketinê ya Asyayê, ger li seranserê cîhanê bergirên ji bo vîrusa koronayê heta du heyvên din bên dirêjkirin, ew yek dê bi qasî 8.8 trilyon dolar zirarê bide aboriya kurewî. Li gorî Banqeya Navendî ya Amerîkayê jî, aboriya Amerîkayê dê 30% lawaz bibe. Li gel vê yekê li gorî Navenda Amaran ya Elmanyayê, li nava welatên Ewropayê de aboriya herî bihêz ya Elmanyayê jî piştî 11 salan dê 2.2% lawazbûnek xwe bide der. Ev hemû geşedan di nava pisporên aboriya Tirkiyeyê de weke ku şereke nû ya bazirganiya cîhanê li ber deriye tê nirxandin. Li gorî pispor Oğuzhan Akyener ev şerê kurewî çend meh berê niha dest pê kiriye û di navbera Çîn, Amerîka û welatên Ewropayê de gur dibe. Bu anlamda e, uluslararası piyasaları çok ciddi Di warê aboriyê de hevsengiyên kurewî temamî têk çûne. Piştî ku vîrusa korona li Çînê belav bû, ji xwe şerê bazirganî dest pê kiribû û Çîn û Amerîkayê rêkeftinên nasayîbûna bazirganî têk biribûn. Niha şerekî psikolojîk navbera Çîn û Amerîkayê de heye. Rûsya jî ji ber daketina nirxê neftê di lêgerina bazarên nû de ye. Welatên Ewropayê jî li pey para xwe ne. Hêzên kurewî dê di rojên bê de zêde zêde bên beramberî hev. Bi boçûna aborînas Doktor Merve Ulusoy jî li seranserê cîhanê bi milyonan kes bêkar mane û baweriya ji bo Çînê nemaye. Ji ber vê çendê dê şerê bazirganî gurtir bibe û welatên ku dijî vîrusê serkeftî bûne dê bibin bazarên nû yên bo bazirganiya navdewletî. Küresel kriz işsizlik rakamlarının çift haneye çıkmasına sebep oldu. Ji ber vê qeyrana heyî li Amerîkayê 33 milyon kes bêkar mane. Ev vîrus ji Çînê belav bû hemû cîhanê. Loma baweriya bi Çînê nemaye û hemû welat karên xwe yên Çînê bi dawî dikin. Amerîka dê berê xwe bide bazarên nû û kompanyayên xwe ji welatên Rojhilatê Dûr û Ewropayê vekêşe. Ev yek ji dê şerê bazirganiyê kurewî aloz bike. Welatên ku dijî vîrusê serkeftî bûne dê bibin bazarên nû yên bo bazirganiya navdewletî. Li gorî daneyên ku di raporta Daîreya Karên Aborî û Civakiya Neteweyên Yekbûyî jî îsal di aboriya Amerîkayê de 5%, di ya Japonyayê de jî 4.8% û ya welatên Yekîtiya Ewropayê de jî 5.5% lawazbûnek dê xwe bide der. Li gorî heman raportê aboriya Brîtanyayê ku ji Yekîtiya Ewropayê cida bûye 5.4%, ya Rûsyayê 4.3% û aboriya Çînê jî ku navenda destpêka vîrusa koronayê bû 2% dê lawazbûnek xwe bide der. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.